Buroya Jin a Tevdem îroj bi daxuyaniyekê şehîdên komkujiya duyemîn a Parîsê bi bîr anî û got, Êrîşa li dijî navenda Ehmed Kaya li dijî têkoşîna azadiyê bû. Di daxuyaniyê de hate gotin, komkujiya yekemîn û duyemîn ên li Fransayê berdewamiya siyaseta qirkirina Kurdan bûn. Her wiha buroyê diyar kir ku dewleta Tirk e bi rêya kesên nijadperest êrîşî pêşengên tevgera azadiyê dike. Buroya Jina Tevdem biborînin Buroya Jina Tevgera Civaka Demokratîk, Tevdem, bang li saziyên navneteweyî û Fransayê kir ku rastiya komkujiyan eşkere bikin û sûcdaran darizînin. Diktatoriyê û Dumewiyê اتبعت سیاسة الابادة وتدمیر کردستان و. Ji ber ku dixwazin di va kuştinê jin û şehadata jin çanda em bên kurda, zimanê kurda tune bikin. Em bên wek miletî kurd komkujî her tim bi heqî wan tên kirin. Ji ber wê ve banga me ji bo hemû dewleta û rêxistina ku dibê bi navê navê mirova gereke ji bêdengiyê xwe derkevê û em bên hesab ji dewleta Tirkiyê were xwestin. Yanî êdî bes e ji dem dema em bên wek miletî Kurd haqa tekoşîn, haqa şehadet bi hezara yê din hedefgirtina jin em dibên êdî bes e ji meslehetê xwe hinekî bi dûr kevê, ji bêdengiyê xwe bi dûr kevê. Yê din jî banga me ji hemû jina re çi li hundir dibê çi li derve dibê ji ber ku jin her tim tê hedefgirtin parastina xwe bike, rêxistina xwe xurt bike.